He bibim. He, kerem kir. Li me mirdê miro xeliyê xesî kêlê. Û navê dêko min Zêneb bû. Navê bavkê min Xelîl bû. Birokê min Mihemed tenê bû. Yo te Elî Beg çî kê te bî? Elî Beg pismamê min bû. Pismamê te bî. Û dijin de hewl ser xokê te çend bî? Xokê min ji te bes hen xoko min e ji bavkî min o. Hen xoko min e û birokê min bû. Vanê din ji Elî Begê ne. Dêko min got mêr nakim. Reştê xelû wana got ya te bike û te vî jî biqewtîne got tikê. Anca me vî donê. Erê abê Xelîl ji dêkê de birokê te. Erê Xelîl jî Sînem. Sînem. Hencî dobîn gund tu xweş bê kulfetê xwe ji mêr don soxonakê. Cîranên me mala Çomê, Şêxdirê, Heme, Ûsibe, Xelîlê, Zekoyê, Foto Guliyê ev biro girt tên bîrê min. Malê Fêqê jî Elû bû, Êsû bû, Hemê Fêqê bû, Evdû bû, Dew jî don we Êsû. Husên erê, Xeçe bû, Husên bû, Bekirê Hesen bû, Êmû bû, lewê xwe Elî bû û Eliyê Hebeş. Te got Êmû, Êmû kî ye? Êmû jî jina Bekirê Hesen bû. Hevalê me min digot Nozir Utû û Necû. Xweka Evdî Hemdî qe. Erê. Û xeçê sê. Em bi tûşê dilîstin, em çavî şirtonek dilîstin. Me xwe do dinya em ser ev re xwe ser em çi do ser piştê lip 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 em ser dibezîn. Meseleya ewil de. Kanî dilî me jî ov diherikî bîr di du bûn. Yek li cîr bû yek li ber dora ayê bû. Dora çi norê jî mezin o qulê hono lî bû. Me re xwe vir re derbas kirino. Em ê biçin ovê yanê tişkî ew bî. Ê paşê jî herkî çû qul bê de berre. Ez newîrim biçim ew. Berê ov derikî ji bin til, ji bin til derikî. Bin wir diherikî em diçûn ovê me ov vî dixist. Paşê gelê jî kûr bû ov hat ê gelê mîstonkî. Ov hat gelê jî kûr bû û bin wiro jî kûr bû ez nediçûm. Lê ku min li bidixist min digot tu ço bike ez norim min. Kincî me ber vê dişiştin. Ê bornê rokê em ê çûne em çû çikin. Em çûne gel mîsonkî ovê kinco. Bornê berdo dê ku em rehmetî çû kinc birev kirin donî ser qiziko ku bilo şil nebine. Lê yorim rabe serî xwe meşo lê min digot min nesore. Bornê bi ser min lê dike serî xwe dişo min. Îrotin Xenterê dîsa pale û der û tişto hîn diçû. Ez dîsa diçim lor ez mirim di koro de ortax. Lexil hebû, lo genim hebû diçandin, lo nîsk hebûn, lo fosile û vî derya û vî hebûn. Ez ê bi çi têne bû. Bi çoxê xêr bereket pir bû. Nav erdî malî fêqî jî şiketek heye. Hew ji ona kûr e. Hewfe jî rez bû. Rûke çûm deyîn me rezê xwe neçandiye. Ez çûm min got ez em tilûyên xwe ji cem Ebdû wînim werim. Ez çûm wele ê li bin dorê rûniştine. Got xêr Xwedê xêra te bidê wele min got Ebdû ez keçik çilo bikim. Lê her got rezî li piştî te. De çilo çûye hona. Gî dokelgan wê qiraca ha. Hewfê çeketê. De min çû em o qursa kir. Bes e got min got bes e. Mûş. We mûş çû çêdikirin? Mûş ji me sefiyê û vê. Berê sûde ne bi sûdê bû. Bi oriyê bû. Me oriyê do vê kir bikelando û di virûşê kir ê donişto. O bi sûr bibo. Me pok donişto, me teştê kiro, zêt tê kiro û mûş kirono. Hê erdî molê me rezî me de bîrê gelî mîsonkî. Temo rezê molê bobkî min jî li wir bû. Ê molê Heyder jî kêlekê me bû. Me çû dikir, me biço, me birûşê mezin e tico bikiro, sefî tê kiro, me rez rêxisto. Me ji rejkî ve birev dikir, ya jikî ve bornelî dikir. Quçî pir bû rez, rez ne yek bû ne di du bû, gider rez bû. Me tiriyê banya bicivilanda, bi bike, ordî li xwe lê bigeriyanda û li ser ew ê rêxist û postiq. Kincî jî me dikirinê. Kincî jî me dikirinê, me rê dixist, hişk bî me me ê bine bo çîçkê şil bikiro, binî betoniyê şil bikiro, me ê bikir çir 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 cihê ji hev re bo, me bi qut kiro, pore bikiro û tekir jî çik ort piwer kiro bi hev dido, piwer kiro bi hev dido, me ê no bixwiro bostiq. Dixî cîran dihatin hêvarê hûrîn diniştin ber pixarê. Em ke çi dîn pişê mûş bûn bostiq bû hev îşte. Ê berê hev bû. Berfê lê kir îde o hono berfê lê kirî û berfik sorik ser ro ket. Dewir zindir do moyî em nikonin biderînin. Çûn bîr dest xwe kirin vedon vedon û kih onîn der dewarê xwe. Xwînî em tê de dîrok bû. Me rîş dikir. Metbexê me dîrok bû me rîş dikir. Ya cî devîr ew jî dîrok bû me rîş dikir û dewer gî rîş ki. Gî poş ki, gî lûq ki û sîvlekê ji wer gî bikut. Ortax dest lê me ana çolmîş dibîm. Dest tenê dikir ev tişto. Ev tenê bîm lê. Ev li tu tune bî nûrik bî. Sandık jî ji te re nekirîn. He? Sandık jî ji te re nekirîn. Sandık jî nekirin. Sandık ji no berê bû. Ne sandık ne nînik ne tiştik ono ji te ono otin. Yadê berke qiçkê te çend in? Qiçkê min işte sê lew bûn yek te xweş berû çend miriyê yekî jî çûçik bû mir çor bûn çor lew bûn ê me. Çor lo bûn şeş qîz bûn. Ê me. Ê yek jî du pîr mir, berê jî ê çûçikê yek mir. Noka hevî moyî û yekî dinî moyî. Û qîzê min jî di du şehîd bûn. Yekê li Erebayê, yekê li Cûqê, yek jî li Biroyê, yek jî li Helebê. Fotmê em li Helebê me ew jî tene bû. Robî ot bi heval û rigerî. Bi heval û rigerî vê gundê dûrê me gî de ro bi heval û rigerî. Tu dibê li Heleb bî. Kî li Fotmê Em li me li Helebê çoxê. Hûn li Heleb rûniştibî. Robî o din jî hot mol ê din çûçik bû yanê vir digotin telcê. Hano çûçik bû ku xwîçê xwe bigîn. Lê werin me re tu çûçikê gono me'nî xwe kêm got ku xwe bigîn ekê jî xwe bigînin. Wê jî xwe got hew jî çû. Fatma tu çi bî ku te min te dixwend. Got min xwendin berdo. Xêr e. Got min xwe tev hevalo kiriye. Êw tevê kiriye kê bîm çi ê giyê wane ne wê. Çi hatin mokî newrîn dî got robin em kê herin. Ez dîsa nizanim ha. Ez nizanim Fatma şehîd ketiye li Heleb. Ez min re hewldar ez çûm Siltanê got wanê bi te re ti çor nekirin. Wanê min got wele ti kes ti çor min re nekirin. Lê got wanê ne Fatme şehîd ketî. Çûk mirîşk ke ti têrê qut ke ho. Tev dawnokî bî. Lê wanê tê birîne me ke ez bêm ez nebirînim nebirînim birîn li min tune ne. Roj ber hudûd do no dûrê gundî me girt ke heta kupriya Heştorgê heta biderno gi dero gerî me. Gi meşê, gi çûnî şehîdoyê, gi çî ser de çûm. Gi paleyê, gi çî paleyê hevalo tu der min nedêştin. Eno ko nikonim. Neko pirsik me heye û em kê xilos kir me tu rehet kir. Rehet nabim. Dixwe we sehrîj dikulo bi dûlobê we çû dikulo we çû hildik çond wê kevirno çû dibî lexemo nizim. Ki vî canî ez giçandin. Vî canî rû tenê tiyê min el mol bî ê tenê ez di merî tê dane kulfetê min û di duş be'dîno tê dane demana ez ê dikişînim dikişînim ez kê derînim. Te navê kevirî mezin lo winî dî çi zane ri nizan el tene ye tene niko kevirî mezin rokê la min rokir rokir min çawa kir te kir dest min filtî û xwîne got şir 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 xwîne rikî. Ser çavê te ket. Lê o enê me parçe bû. Heta nako bîliye. Xwîne rikî. Û kulfetê min got Şewket got bibes. Wele got fot mir. Mirinê mir got. Îda paşê rabî pîbazê anîn, xeyê anîn, kutan gikirinê. Lê ez xatirê ez derim avê bîra berbehişê tehnîca me hişk bû. Ez derim bîra berbehişê û binî malê me jî zift e. Rêk dere ereba û dere birîmce ku do dere binî malê me rêk e. Ge binî molê ketin, heva rê ke ez ê hûn binî molê ketim. Ê molê te xir bû tu çi riza mir dikê. Ez ê binî molê diket. Tê dibînê qotirê wekî ew çû kol de pekê. Wa çi qab gutlikê kirtanî qotirê dikim ez sewin kom. Û pişê mek bezê molî bişî herê mikî ono ye. Û avêtim nov. Avêtim nov û qîzo mêrik hot me. Mêrik hot me. Ku wele mir. Qîzê re got mer fîşê cê ger qeyna min nas nakin kiyê. Ge ke gelikenî ke ço ke mirinê yê miriyê got. Evo mokîne bî lê direktor bî. Mokîne bî demir dikir. De. Ez binî rêkê ketime. Qotir jî tirsî û eno. Qotir tim tirsî û no terkînê ji demirê. Rabî wele honîn ker honîn hotin de kol jî Kûte û li xwe dixeyr mola min xerabî û di degirî mola min xerabî û di degirî mola min xerabî. Qiçkê me ber dîwar man. Hoynê motim di kerê kirin hoynê tim ez ê mirime. Ez birim kirim nav ci girtên ser min êkê çû vê êkê gi birîn derman kirin serî kobiz me ti der me xweş nemane. Wela dê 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 min çavê xwe ro kirin. Qe holî min tena ye. Birim çûm gundê Husê ewî min anîn ci. Bi derê min şikiyo. Serî min derman kirin. Wele çêbî qeza pir hatin serî min.